İstanbul ji 16 milyonê zêdetir kes li vî bajarê dijîn. Lê tê texmînkirin ku 5 milyon ji van jî Kurd in. Bi gotineke din İstanbul, bajarê herî mezin e ku Kurd têde dijîn. Ji ber vê yekê jî li her kolan û kuçeyên vî bajarê kevnar, pêkane ku mirov rastî çîrokeke serkeftinê an jî çîrokeke xemgîn û zor ya Kurdekê were. Çîroka Zilamê Kurd yê bi navê Şükrî Özdaş jî beriya 12 salan piştî ew ji warê bav û kalên xwe ji Mêrdînê tevî bajarê dest pê dike. Çîroka Özdaş li aliyekê serkeftin e û li aliyekê ve jî bêderfetî û zor e. Özdaş diyar dike ku ew ji perîşaniyê hatine İstanbulê û ev 7 salan li Küçük Pazara Taxa Fatîha İstanbulê zebeş û petexan difroşe. Werin em çîroka wî û derbasbûna 12 salan tenê ji axaftina wî ya 36 çirkan pêk tê guhdar bikin. Mêrdînî me 12 salê me ji welatê xwatime vê derê. 4 sêlekê me dixwînin. Ev 7 salê me ez vî işî dikim. Ez vî işî nekim, wê kî sêlekên binêre, wê kî bide xwendin. Belediye her roj tê malê me dibe. û şebeşê me kiratiyê zixûmê dixwin. Tadêl me dikin nêlên. Yani dilê wan naxwezekin bişoğlin ha. Migo kanî sêlekên bidin xwendin, werin heqê oqlan bidin ez vî işî nakim. Şebeş û qawinên birin çûn av deran şikandin xwarin çûn. Kez vî işî nekim, me 4 caran jû bûme. Rojê 4 heb derzê ez xulanmî dikim. Me vî işî nekim, ez ê çi karî bikim? Li aliyeke din ve jî bikir jî êdî bi derbasbûna 7 salan hem ji sohbeta Özdaş hem jî ji tam û bihaya zebeş û petexên wî jî keyfxweş in. 6 sale 40 sale zatme İstanbul'ê zebeşê xalo jî zevrin de têne ca xalo zebeşa dixwin. Zebeş qawûnî pir rinde. Hemşeriyê me jî em jî dijî em perê xwe bin hemşerî xwe. Hem zebeşî rinde hem jî em dijî hemşeriyê me em perê xwe dijîn bira nesibî hemşerî me be bira perê me jî. Xalê Şükrî gundiyê me ye. Şebeşa difroşe, petêxa difroşe. Em her daîm tên cem jêre cem distênin. Wexta fayda me bira bige Kurda. Hêjayî gotine ku Kurd li vî bajarê mezin dixwazin piştgiriya hevdû bikin. Ev Kurdên ku gavadin axivîn jî wiha ne. û dibêjin ku Xalê Şükrî ji xwîna me ye û zebeş û petexên wî jî tim taze ne. Membotanê, Dengê Amerîka, İstanbul.